Temaşevanên hêja îro me berê xwe daye yek ji dibistanên Kobanî. Ev dibistan gerek îro zarok tê de ders bidîtana. Bi zimanê xwe bixwandana lê mixabin ji ber rewşa şer, ji ber rewşa dorpêçê. Ev dibistan niha koçber tê dana. Gelek koçber hatine Kobanî yê ku dikaribûn ji Reqayê bi zehmetî xwe pêghînin Kobanî. Koçberên Efrînê li vê derê. Koçberên Girê Spî yê ku ev bû çend car e koçberî pê koçberî jiyan dikin. Ez niha li gel malbetekê me ku ji kampa koçberên Girê Spî koçber bûne careke din. Piştî êrîşên hovane yê çeteyên hikûmeta Şamê berî xwe dane Kobanî. Lê mixabin li Kobanî jî rewş gelekî zehmet e. Van zehmetiyan em ê bi devê kesên koçber bi xwe guhdar bikin. Hevalê Mistefa niha li kêlek me ye. Heval Mistefa peyama te çi ye? Heval ez kî ji te bê peyama min çi ye? Peyama min em niha hatine vir em perîşan bûne. Li hundir Kobanî de em gî di dibistanê de ne. Di mektebê zariyan de ne. Ne mazota me heye, ne xwarin vexwarin, ne tiştekî me tune. Heta bê şertê ku em tê de rakevin tune. Em dixwazin Kurdê me yardima me kin. Û tenê ne di vî hewî de. Em vî hewî tenê naxwazin. Em dixwazin Kurd gîra bê. Kurd gîra bê. Em hîro mihtacê hev in. Biratiya gelan. Milet bira rabê, gel bira rabê. Em ketine wed'ekî teng e. Kobanî dorê girtine. Kirine çemberê ye. Heta bê yanî çi hovane heye li der dorê me. Heta bê nêt li ser me qut kirine. Şebeke li ser me qut kirine. Gelê Kurd bira rabê. Destî xwe destî hev kin hîro hebûn û tunebûna me. Rabin gelê Kurd birayê me rabin.